Derbarey girtina dezgayê yê ragihandinê li her cihekê bî bi biryarekê ez dibînim ku pêdiviye ev dezgehê yê ragihandinê azad bin kar û çalakiyê xwe de û demê tiştek jî peyda bî yanî nabît kes biryarê den belku pêdiviye yasa biryarê de dadwer biryarê de eger hat û dezgayekê ji van dezgeha pêşêla ya mafê mirova kirbît yan jî pêşêla asayişta neteweyî kirbît yan jî piştgîriya karekî nedurist kirbît pêdiviye pirêka yasayê ev kare bête êklakirin û biryar ser sedan. Nekî dezgehek yan jî daîreyek yan jî ofîsek biryara çarenivîsê dezgehekê ragihandinê den. Wate wek prensîp prensîbekî nedurist e, ne ciwan e, ne şaristanî ye. Ji ber hindê jî pêdiviye serkirdayetiya siyasiya Kurdî û hikûmeta Herêma Kurdistanê biryarekî bide ku ji ev rûpê de nabît her kesekî ji rexê xwe ve biryara daêxistin yan girtina mirovekî rewşenbîr yan mirovekî rojnamevan yan jî dezgehekî ragihandinê de.